metaverse. Dibe ku praniya ve hinav peyv nebîst bin. Beriya ku ez qala wateya vê peyvê bikim, ez xwazim bikin li ser rewşa torbendên civakî, li ser rewşa internetê, li ser rewşa torê çend gotina ji bo wê bêjim. Demekî dema di gundekî de kesekî bizaniya nivîsê binivîsê, bi desta bi kelemê bi pênûsê nivîsê binivîsê, ew kes gelekî dihate hezkirinê û herkes derdorê wî diçerxî. Lêbelê dem hat guhertin êdî ew kesên ku dikarîn bi daxtîloya binivîsin dibûne kesên navdar û bêhtir bal dikşandin. Praniya nivîskarên Kurd ev qonax derbas kirine geleka ji pirtûkê xwe destpêkê jî bi daxtîloya nivîsîne. Lê êdî qonax hat guhertin paşê kesek ku dikarîn bi kompûterê bi rêka bernameya Wordê nivîsê binivîsin ew bêhtir navdar dibûn. Kê bizaniya bi 10 pêçiya an jî bi 2 pêçiya klavyê bikarbîne ew nadibûne navdar an jî bêhtir bal dikşandin dikarîn li her deverê ji bo xwe kar bibînin. Lêbelê êdî her dem diçe qonax tê guhertin, rewş tê guhertin, ew qonaxa ku di nava Kurda de dema nû elektrîk dihate gundan û digotin televizyon gunehe an jî demekê digotin radyo şeytan tê de ye, bi vê rengî ev demana êdî cihê xwe ji bo tiştine dîtir hiştine. Niha jî dê û bav dibêjin zariya dibe telefon nebaş e, xisarê didê mêjiye zaroka an jî zerar û ziyanê didê mêjiye zaroka. Lêbelê wekî em jî dibînin zarokên kesên ku bi rastî jî ev torbendên civakî ava kirî, kesên ku kompûter derxistî an jî pêşxistî zariyên vana hîna di temenê xwe biçûkatî de dest pê dikin, xwe fêrî bernamegeriyê dikin û bi vî rengî digêjin astekî bilind. Ji ber vêya çendîn xisar û ziyana teknîkê ji bo têkiliyên civakê, ji bo tenduristiyê hebe jî aliyê wê baş û aliyê wê erênî ji aliyê wê nêyanî bêhtirin. Ev e xalekî giring. Lê derveyî wêna êdî rewş hatiye astekî wiha peywendiyên me yê civakî ji aliyê torbendên civakî ve têne diyarkirin. Em çendîn hez bikin û nekin jî êdî em bi xwe di nava vê cîhanê de ne, cîhana torbendên civakî. Ez pir zêde ser vê mijarê dirêj nakim, lê çend xalên sereke û giring ez ê ji bo we derbibirim. Îro mirovekî wekî bavê min ku bi xwe heftê salî ye, ew jî telefona xwe digire dest xwe ji civat û şevbêrikên şevên dirêj yên salên bihûrî bêhtir, ew jî dema xwe di Facebookê de dibûrîne. Li vîdyoya temaşe dike, gelek tiştên cîhanê deverên dîtir dibîne û bi vî rengî dema xwe dibûrîne. Gelek caran bi şaştî jî bi hindek tişta belav dike, parve dike, an jî dabeş dike, lêbelê ev jî şêweyekî jiyanê ji bo wî ne. Ev e em nikarin çar bi çar an jî bi her alî ve wekî xalekî nêyanî binav bikin. Bêguman na. Eger mirov bikaribin bi vî rengî derûnê xwe têr bikin, ev ne tiştekî xirab e. Lê êdî rewş tenê bi Facebookê, bi YouTubeê, bi Twitterê ve nayê derbirînê. Em digihîjne qonaxekî dîtir. Êdî ew asta ku mirov bi platformekî ve bêne girêdan di navbera mirovan de sazî an jî kê kompanyayekî wekî Facebookê hebe, wekî Googleê hebe, wekî YouTube û Twitterê hebe, ew qonax jî derbas dibe. Êdî em digêjin qonaxekî nû. Ji bo ku em vê qonaxa nû tê bigêjin, divê em bikaribin hindekî li ser dema bihûrî jî hindek tişta bizanibin. Dema nû înternet derketî tenê bi navendekî vegirê dayîbû. Ev navend an ku server an jî hosta ku em hemû bi xwe vegirê didan hebû. Em rasterast bi rêka vê hostê ve, bi rêka vê serverê ve me têkiliyê xwe bi hevdorê çê dikir. Em bi wir ve dihatine girêdan wê hostê jî nêrînên me, nivîsên me, wêneyên me, vîdyoyên me belav dikirin boy mirovên dîtir. Ev e jê re dibêjin web yek. Qonaxa web yekê bi vî rengî bû. Qonaxa web duyê jî êdî navbera me de platform çêbûn. Wekî Facebookê, wekî Googleê, wekî Twitterê, wekî YouTubeê, wekî TikTokê platformên vî rengî ketine navbera me de.
ایدی بریکا وانا مدکاری هستین خوا هلوستین خوا کریارین خوا کارین خوا جبوی هفدو وگو هزینن جبوی وینا اف پلاتفورمانا ایدی همی مرو لدردور خوا دور پیچ کرن و همی زانیارین مرو با جبوی پیشخستنا پلاتفورمین خوا پرگالا خوا بکار آنی جبوی یکی جی دویا بگو اف سیستمانا اف پرگالانا درونه و بناسن دماغو اف پلاتفورمانا نو درکتن آنجی اینترنت نو پیش دکت سیاستا آبوری یا فیسبوک آنجی یا یوتیوب لسر بنگه هرما لسر بنگه چاندا آنجی نجات و نتوا دهاتا پیش خستنه آنکو اگر برانبری کردا بخواستانا کاره کی آنجی سیستمه که پرگاله که مدله که تشته که پیش مخن دویا کردا ناس بکن چاندا کردا بزانبن کرد حس چه دکن هلوستی کردا بچرنگینه لسر وینا را دوستیان آنجی دماغو نو لامریکا پیشکتی دوی چارچوه ده پیشکت لبله ایدی ده روژامه ایرو ده آستا کو فیسبوک گشتیه ده گله کیش ویناوی ده تره جبوی وانا ایدی چاندا کردا بگشتی نپیوسته راست راست به مروان را مجول ببن درون وی مروی چاوایه اف مروف حش چه دکی اف مروف حش چناکی بچه هرست بی بچه رکا خود دخی در بچه دکاره بهتر کیف خوش ببه او بهتر چه دکاره بکره و نکره لسر وینا را دوستم فیسبوک انجا پلاتفورمین دیترین وکی یوتیوبی ایدی بريكا روبوتا وبريكا هزري مروفين جيرو جهاتي كنترول خب فيرنجي لسر ميجي لسر دروني مروفان دكن بيقومن آلية في ارينيجي هنا بخير افا بلاتفورما ام هفدو دناسن ام دكارن هزري خب بگهين نهف ام دكارن پرتوكيم خب بلا بكن ام دكارن نويسي خب بلا بكن ام دكارن فيديو خب بلا بكن ام دكارن نوچيا ببيزن ام دكارن شروفين مروفين هشمند و زانه ببیزن جبر وی که آلیه وی ارینی هنه لیبری آلیه وی دیتر جی دوین بیا تجار جبیر نکن اف پلاتفورمانا راست راست کسایت آمن آستکن حتی نیکو تلفونه کی به اینترنت و گریدایی دست ده هبه اف پلاتفورمانا اف سیستم و پرگالانا و هیا خوش درونه ما هبن ام حش چه دکن حش چه ناکن و وینا بزانبن اگر اون بیجن از فیسبوکی بکار ناینم جی دما و برنامه ده تلفون خود بکار آنین پرانیا و برنامه راست راست به فیسبوک و گیره داینه جبر به یکی دیسا جی زانیارین و دچنش فیسبوکی را آنجی واتساپ جخوا اف پلاتفورمانه همی بهدو و گیره داینه جبر به یکی از پر زیده نکویم ناف کورایی وی یا نینی لبله آلی وی ارینی جی اوه و ام جهر تشتکی دکارن آگاه دار بن رغم بینا آنجی لگل وی یکی دوی ام حسابه وی یکی بکن دمام ما همو زانیاری خود دانه یوتیوبه آنجی دانه فیسبوک شلگوری وینا پیوستی اما آنجی خواسته کامل سرچه هیا وکی رکلام وینا دردخی پیشمه و دبه سبب که ام نلگوری پیوستی خواه نلگوری خواسته که خواه لگوری خواسته که فیسبوک آنجی یا یوتیوبه تشتا بکرن بازرگانی بکن آنجی مصرفی بکن اوه جی آلیوی آبوریه بگومن لی آلیه آبوریه خاصی جی پچوک نینه زانیارین ما تینه فروتنه زانیارین ما جبوی پیش روژه تینه بکار آنینه زانیارین ما جبوی آواکرنا سیستم و پرگالین نو تینه بکار آنینه بگلک آلیه اف سیستمانا اف پرگالانا سود جمع وردگرم ام دوی زانبوریه بدبن بسا پیویس ناکم تلفونی خو بشکنن آنجوا که هنده کسان نهینی بمینن آنونیم بمینن ام چقاس هندک کس بیشن ام کاری قرجی دکن دیسه نکارن آنونیم بمینن اگر بخوازن آنونیم بمینن دوی پیوندی خود تکیلی خود بگشتی و به هر آوائی جه مروفاجی جه اینترنت جه ببرن و چاخین دبکو تنی بکاربن بجین لسری چیایی که ده نواله که ده برشکر ناده دکارن بجین لدوی به تا آوائی تکیلی خود جهانی را تنبن از باورم کسی که نخوازه برنگی بجی بله خالا که از دخوازم ایرو خالای بکم جبویوه متاورزه آستا سیمینه آستا سیمین وب سیسی جرد بجن چیه آستا سیمین؟ ایدی تکیلیه ما بی فیسبوک، آنجی بی تویتر، بی یوتیوب
rast ve bihevdura çevibe. Demakum mukhast az digel keseki le amede baafım anjirunum tişteki bikim pöyüstiyama be Facebook'e namine. Başa bir çrengi bene cemhef ame be avatarem xwe anjî be wêneyê xwe dîmenê xwe ê di nava metaverse de em ê bikarbin bişne cemhev em ê bikarbin cemhev rûnên dibe ku ne darayî bê an ku ne zindî bê em ê qehwa xwe vexwin em ê çaya xwe vexwin em ê baxfin li wê derê dibe ku em muzîkekî ciwan heco gelê bigirin dibe ku em li filîmekî kurdî temaşa bikin eger filîmên kurdî berdewam bêne derxistin em filîmekî kurdî temaşa bikin bes li vê derê ev hene wê bi çi rengî bêne ava kirin hemî mijar li ser vê ye metaverse bixwe êdî avakirina cîhanekî nû ya sanal e ya dijîtal e ev jiyana ku niha em dijîn ya rojane dibe ku ji vêna gelekî xemilandîtir gelekî bi rengîn û bi dengên cûrbecûr ve cîhanekî balkêştir tê êdî pêwîstiya me dê Facebookê Twitterê an jî platformên dîtir nemîne ev dibe ku niha wekû xeyalekê tê lêbelê hetanî 3 sal 4 salê dî 5 salê dî ez wê baweriyê de me herî zêde li gorî hizrê xwe ez dibêjim herî zêde 5 salê dîtir her kesek wê bibe xwedî berçavkek û vê berçavkê ve em ê bikaribin ji vê cîhana xwe niha dûr bikevin û tê kevin nava cîhanekî dîtir de Metaverse duwarê wateya xwe ya konsept û proje de wekî gerdûna torêtê te dîtine. Derveyî kompîterên kesane bi amûrên pêşketîtir yên 3D an ku bi 3 alî û 3 ber jî em dikarin bêjin kar dikin û jiyaneka derveyî jiyana me ya rastiyê jiyaneke torêtê te jiyandine. Di wateyekê de birêka van amûrên cûrbecûr mirov dikeve nava rastiyeke torê an ya online de. Mirov dikare metaverse wiha binav bike cîhaneke civakî ya ku hemî amûrên torê digire nava xwe peywendiyên aborî yên nû ava dike duwarê çand kevneşop û peywendiyên civakî de jî şêwazekî gelekî nû û têklav dide avakirinê kompanyayên herî mezin yên sermiyanê xwe razandine vê proje di serî de Facebook tê bi $2 milyar ew kompanyaya ku berçavkên metaverse hilberandine kompanyaya binavê Oculus kiriye derveyî vêya Facebookê bi gelek kompanyayên dîtir re peymana hevkariyê pêk aniye kompanyayên wekî Roblox yên lîstikan jî sermayeyekî mezin xistine vî karî de peyva metaverse cara yekem ji aliyê Neil Stephenson sala 1992 ve hatiye bikaranîne di romana xwe ya bi navê Snow Crash de cîhaneke nîgaşî bi navê metaverse derbirî bû lêbelê wê demê ev peyv wekî peyvekî pir nepixandî hatibû nirxandinê û ji wê demê ve kesekî qala vê peyvê nedikir an ku hate ji bîrkirinê. Avakerê Facebookê Mark Zuckerberg payza sala bihûrî navê nû yê Facebookê ragihand Meta. Wait, where's Mark? I think he's in the middle of something. Bêguman mijar ne tenê guhertina navekî bû. Facebook ev salên dirêje giraniya xwe daye ser guhertina jiyana torê û cîhanekî nû. Jiyanekî nû ya civakî daye berxwe. Bi vê boneyê avakerê Facebookê Zuckerberg metaverse danasandinê. û Facebook pergaleke bi navê Horizon ava dike. Ev pergal parçeyek yê metaverse ye. Bi vê boneyê Facebook tenê di nava Ewropa'da 10,000 mühendis digirêk navkar û bi qasî $10 milyar bêhtir jî radizîne vê pergalê. Sala îsal ûsan tê pêşdîtin ku pergala Horizon têkevê kar li gorî nasandina metaverse ji aliyê Zuckerberg ve metaverse an ku gerdûna torê wekî asta piştî torbendên civakî hate nasandinê. Navê gerdûna torê ya ku Facebook bikartîne navê wê Horizon e. Di vê pergalê de wê mirov karibin bêne bahev
hem ji bo kar hem ji bo kêfê dê bête bikaranînê. Ev pergal di heman demê de dê ji bo perwerdeyê jî bê bikaranîn. Cîhana metaverziya pêş me wekû gerdûnekî nû ye, di vê gerdûnê de em ê bi çi rengî bijîn, peywendiyê me yê civakî dê bigêjine kîja astê bi çi awayî bêne guhertinê ji niha ve em qet nikarin vêya bizanibin. Baş e hêjayan. Gelek pirs, gelek nakokîn jî di vê mijarê de dibe ku serê we de çê bibin. Lê ez bawerim wê pirsê we bêhtir hebin. Mînar, di metaverzê de wê têkiliyên cinsî bi çi rengî bin? Di metaverzê de wê jin û mêr bi çi rengî bi hevdûre bijîn? An ku ew insanê ku pir zêde hej hevdû nakin û dildarî û evîndarî di dilê wa de tune, lê tenê ji ber zaroka bi hevdûre zewicî mane, an jî tenê ji ber têkiliyên civakî bi hevdûre zewicî mane, ev mirovane wê bi çi rengî karibin di metaverzê de bijîn? Jin û mêr li re hevdû radizên her du jî berçavkî xwe dine berçavê xwe her yekî diçe dinyayekî dîtir. Gelo wê bi çi rengî ev peywendiyên civakî, peywendiyên malbatî wê bi çi rengî bêne parastinê? An jî bi çi rengî reng biguherin? Evane gelek mijarên taybetin û ez bawerim hîna gelek pirsên dîtir jî wê derbikevine pêş me. Peywendiyên civakî bi giştî wê bêne guhertin. Ew Kurdistana ku me hetanî niha bi awayekî berbiçav me nekariye rizgar bikin, di metaverzê de me bi çi rengî rizgar bikin? Gelo ew karmendên me xwedî pûl û pere wê bikaribin metaverzê de erda Kurdistanê bikirin. Partiya Pak Kurdê ya bi rêveberiya İbrahim Xelîl Baran, Berez İbrahim Xelîl Baran ragihand ku wana di metaverzê de erda Kurdistanê dikirin. Gelek qetên erda Kurdistanê dikirin û bangawazî li karmendên Kurd kirin, da ew jî sermaya xwe bixin vî karî û ewana jî dikarin piştgiriya we bikin da ku erda Kurdistanê bi rengekî bikirin. Kurd hindekî wekî cihûyan e. Kurd pêş dikevin duwarê aborî de jî pêş dikevin, duwarê bazirganiyê de jî pêş dikevin, lê duwarê nijadî de piçekî di vî warî de mixabin şûn cihûyan e. Di vê warî de paş demane, lê ez di vê baweriyê de me di vî warî de jî wê pêşketinên mezin çê bibin. Eger Kurd hewl bidin ku di metaverzê de welatê xwe rizgar bikin, wekî dîtir jî wê bikarin bibin hêzekî mezin. Ji ber deverek dema we kirî di metaverzê de hûn li wê derê azadin. Ti dewlet desthilatiyê ser we nake, ti sazî dezgeh desthilatiyê ser we nake, hûn dikarin wê derê ew erda ku we kirî li wê derê bi berjeng û nîşan û ala Kurdistanê bixemlînin, bi müzik û deng û rengên Kurdî bikaribin birêve bibin û mirovên ku bêne wê derê serdana we jî bikin, wê ji vêna sûd werbigirin, bi her awayî hûn ê bikaribin hestên xwe yek û duwarê wê jî di duwarê hunerî de di torbendên civakî de derdibirin, hûn ê bikaribin di metaverzê de jî derbibirin. Müzîkekî ciwan heco dema lêxist, wê perê wêna biçin ji ciwan heco re an jî kompanyayek û pê re kar dikêre. Ji ber ku pergalekî bi navê NTF hatiye avakirinê li ser mafê parastina berhema radiwestê. Pirtûkek dema di metaverzê de waxwand, xwedanê wê pirtûkê wê pare jê werbigire ji ber ku hûn nikarin wê pirtûkê belaş bi dest bixin. Dema guh li müzîkekê girt, bi heman şêweyî mafê wê telîfê hat parestiye û ew xwedanê wê müzîkê wê karibê di rafa pera jê qezenc bike. Her tiştekî ku hûn metaverzê de bikin, divê hûn pera bidin. û ev pere jî perê dijîtalin, ji xwe li ser perên dijîtal ez vîdyoyekî taybet ji bo amade dikim. Ji roja ku Bitcoin derketiye hetanî niha, ez Bitcoin'ı dişopînim, hindekî jî tevlî bûm boy kirîn û firotina wêna. Ji ber vê yekê ez azmûna xwe, şarezatiya xwe spazim bu were dabeş bikim. Bi xêr di demekî kin de ev vîdyoya amade bibe, ez ê ji bo we pêşkeş bikim. Hetanî em di metaverzê de hevdû bibînin, bimênin di xêr û xweşiyê de demekî xweş û geş û kurdewarî ji were dixwazim. Xêr biçin.